ji dema ku agirbest navbera Tirkiye û grûpên çekdar li aliyekî û Qesedê li aliyekî din li gor rekeftina Amerîkî û Tirkî di hevdehê mijdara borî hatibû îmzakirin, ji wê rojê ve û ta roja weke îro gerên hevbeş navbera artişên cîhanî û herêmê de li Rojavayê Kurdistanê bi rêve diçin û êdî Herêmên Rojavayê Kurdistanê bûne qada dîdara artişên welatên bihêz û bandor di krîza Sûriyê de. Gerên hevbeş navbera her du artişên Tirkî û Amerîkî li hin herêmên piştî vekşana Qesedê ji 32 kîlometran bi rêve diçin. Li hin herêmên din gerên tekane yên her yek ji Amerîka û Rûsyê bi rêve diçin. Li aliyekî din gerên hevbeş navbera Rûsye û Tirkiyê têne encamdan. Beşek ji Herêmên Rojavayê Kurdistanê çekdarên rejîmê derbas bûne û careke din vedikşin. Herwiha beşek wekû xwe mane wate dibin destê Qesedê de mane. Lêya balkêş ew e ku di heman deman de û di yek bajarî de her du zîrîpoşên Amerîkî û Rûsî têne dîtin. Li gor wêneyên ku malpera Bas News belav kirine, têde xuya dibe ku li Herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê êdî her du hêz di yek demê de gerên xwe encam didin. Piştî desteserkirina Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve ji herêmên navbera Girê Spî û Serê Kaniyê de her deverek kete bin destê hêzekê de. û navbera hêzên Amerîkî, Rûsî, Tirkî û rejîm û Qesedê de hatin dabaşkirin. Lê hîn jî çarenivîsa herêmên din ne zelal ku rewşa wan dê çawa be. Gelo dê bi gerên hevbeş derbas bibe yan dê vegere ji rejîmê re, yan heman çarenivîsa Efrîn û Serê Kaniyê be, yan jî Qesedê dê wekû berê serpereştiyê bike. Ew bersiv dê di roj û meh yan salên bê de werin dayîn.